Bi helkefta Roja Cilo Belgên Kurdî, li xwe nigeha amadeya azadiya kiçan, vîsta valek bi vêrojê hatare ve birin, ku çendîn kar û çalakiyên cuda cuda tê de hatbûne rêxistin. Taban ev rova ku hemû xelkê Kurdistanê ev rokel amadeya me jî rê û resmek me pêşkêş kir Roja Cilo Belgên Kurdî. Hem li ber xatirê ve qutabiya û li da dilê we xoşkeyn, inşallah Kurdistan her dil xoşî da bît. Mel gel ve rojê me hendek tiştê hunerî me pêşkêş kirin, gel hendek newayet xarnê kurdewarî. Bi cuhudê hemû mamostaya û qutabiya, bi supasa ve em supasdarên li heman. Xwendkaran, cilû bergên kurdî û bi rengên cuda cuda yên buharî bejna xwe pê xemlandibûn. Wan bi gereng danezanîn ku pêtiviya her kurdek hewla parastina murkên neteweyên miletê xwe de bera xwe bidet, nexwestme cilû bergan. Ewan bi nimayişên kurdewarî û karên destî û cureha xwarinên foklorî vîstevala xwe razandibû. Ev rû bi roja helkefta cilkên kurdî, wekî medresta azadî, me bejdariya kirî di karên destî de û kultûrê kurdî û me divêt kultûrê kurdî her bimînîtin û ji nav neçîtin. Ji ber hindê me diviya bejdarî tê de bikeyn. Netewê Kurd, em pê xweşhalên ku ev roja dihê de pîroz kirin ilhemî Kurd û Kurdistanê. Em me nevêtin nerîtê kurdî berze bîtin nav cîhanê de. Me divêt her sal ev nerîte bihête dubare kirin û her sal ev nerîte wekî kurdewariyekê nîşa xelkê cîhanê bide. Ev rû wekî roja cilkên kurdî em rabûne bê, wekî qutabiyên amadeya azadiya kiçan em rabûn bê vekirina vîstevalê kultûrê kurdî me karên destî hazir kirîne. Wekî her kesekî û kekekî û dibêtin ev kultûra her bimînîtin gelekî girîng e. Ev rû helkefta roja cilû bergên kurdî em wek û qutabiyên qutabxane azadiya kiçan pîroz rabûne bi hesaskirina helkeftekê û pîroz bayî ilhemî netewên kurd kenî û em gelek dilxweşîm bûye helkeftê. Gelekî xweş e ku qutabxana azadî rabe bi helkeftina cilû bergên kurdî pîroz bayiya miletê kurd dikim ku ev roja bû me esas kiriye. Destxweşiya rabe berê qutabxanê dikim, qutabxana azadî kema mista raet vîstevala ku cîhan amade kiriye. Destxweşî lê dikim. Her sal bi vê helkeftê li seranserî herêma Kurdistanê û nemaze di nava xwedingehan de rê û resmên taybet bi roja cilû bergên kurdî dihêne gêran. Smaîl Seîd, dezgehê mîdyayê Badînan, Akrê.